Berdevkê Yekîneyên Parastina Gel YPG'ê Nûrî Mehmûd û Berdevka YPJ'ê Yekîneyên Parastina Jinê Roksan Muhammed li Parîsê bûn, ji aliyê Parlemana Fransa ve hatine xelatkirin û medalya şerefê ya rûmetê wergirtin. Ew medalya di resepsiyona Newrozê de hatin pêşkêşkirin ku li Parlemana Fransa bi rê ve çû. Ew xelat ji bo şerê wan li dijî DAIŞ'ê hatin dayîn. Berdevkên YPG û YPJ û berpirsên Rêveberiya Xweser bi fermî ji aliyê Parlemana Fransî ve hatine dawetkirin. Di merasîma dayîna medalya de gelek parlamenter, siyasetmedar û kesayetiyên Fransî jî beşdar bûn. Di dema dayîna medalya de hate gotin ku şervanên YPG û YPJ di şerê li dijî DAIŞ'ê de qehremaniyên mezin kirine. Cîgirê Serokê Parlemana Fransa Pierre Laurent jî sersaxiya xwe ji bo çar şehîdên Cindirêsê pêşkêş kir û got, wê alîkariyên Fransa ji bo rêveberiya xweser berdewam bikin.